بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوشک و برایت عزیز هر جهکین لیبن ریز و سلاوت ما قبیل بکن و شرب عالم خازین او رکا باش یا درست و برزق ما همیاب کتن مش خرابیه و سردچونی و سردچویا بپارێزتن. خوشک و برایت ڕێزدار حەدیثێکیش حەدیثت پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم مە فەرزانی ئەم معناوێ شلۆڤە بکین دا مرۆڤ بسرمان بزانتن کانێ ئەم چەندێت خەتاریەکان مەزندە و ئەف خرابی و ئەف بەلا و مصیبەتێ ئەڤروکە الدەور و بەرت ما و نافمەدە چەندن و پێغەمبەری صلوات خودی تعالی سەر بتن بەری 1400 و تشتێک ساڵە بەحث کریە و ئیشارەت پێدایە. حديث إمام بخاري بسند أخويا صحيح إيش حذيفة كري يماني كو حذيفة إكش صحابة پیغمبرت معروفة بجنة صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني هريكش مهابة هندك سرتوي أو تشتين نبني يبشارتي دي هوالك خو كسكي بيجتن بجا حذيفة كري يماني شوان مروفابي پیغمبري صلاة خدي تعالى سربتن سرت خبو حذيفة يتقوتن حذيفة بيجتن كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. يعني قلت سردم پیغمبري صلى الله تعالى سربن خلق وصابو صحابية وغير الصحابية بسيارش پیغمبري تكرن خيري وباشية مثلا نبيش چوانه روجي چوانه سرفرازي چوانه خير وخيرات چوانه فرضية چوانه. قلت من بسیارت من نەوەکێت کەسێ بین گوتی من بسیارت خرابی ئاژێک ئەم بێژن یەت فتنا و بەڵا و مصیبەتێ و شەڕیش پێغەمبەریت کردن صلى الله عليه وسلم. مخافة أن يدركني نكو ئەس کەڤمەتوی نەخۆشیێ دەوتوێ بەلا و شەڕی دە ئەن ئەو شەڕە و نەخۆشیە بگەهتە من کازدی چاوە خوژێ پارێزم. طبعا ئەvە حذەیفەی کوڕ یەمانی یێ صحبەتا شەڕی و فتنات کردن سەردەمێکێ سەردەمێ پێغەمبەری سڵاو لێ بن. کو سەردەمی نبوەتیە خوشیە عصرێ ئەو عصرە و ئەو چاخە بوویە یێ خودی تعالی ئەم پێغەمبەری سڵاو لێ بن gelek مدحتوان کرین کو صحابینە و تابعینە و تابعی تابعنە. بەس گەلوێ چەندێ حذەیفەی زانی و ڤیا بزانتن کانێ شەڕ الکیڤەیە و فتنە و بەڵا و مصیبەت الکیڤە سەری خۆ هەلدن داف مرۆڤ هەنێ شوانە بێتە پاراستنێ. عكس ما بقابي ام تهمي فتنة ونخوشية وشرا وخرابية دجين قالك ما تبشتراستن جدين خوش ايمان خو جبران خو بتن بسيار نكتن ياجي حتى دعاء نكتن كو خدي تعالى يبسترينتن أو يبارزتن. وحذيفة تقال پیغمبري بسيارة عنتيكا ويد غريب وعجيبش پیغمبري تكتن پیغمبر پاراستنا دين و ناميس و ايماناوي. إنا وقتی قلت پیغمبر صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إنا كنا في جاهلية وشر. يا رسول خدي أنبري إسلامتي. الجاهلية دبوين. باعتبار كو خلكي پرستنا صنما دارو برات كر خلكي زنگين يمزن يا أغوات احتراما بو جاميرا مروفت فقيرت هجارت بلنغاست تخارن تخارن دات عيران. يعني وقت تشبجي قانون الغابات ونهبي. خلكي عيال خوب ساخي تايبتي كج بن آخد كرن. ظلم وتعدي زيادة زيادة هبو. ريبا بحسنك هندي هند مشبو. وقال قلنا هدي ترجك. بجد بيجتن إنا كنا في جاهلية وشر. يا رسول خدت وقتي ده كبري إسلامتي أمد بلا ومصيبتا وجاهليتي ونظانين دبي. سرت ريك المهد بنا برزكرني. كسك دست منت گرد كسك باشني شامنت دا. فجاءنا الله بهذا الخير. رب العالمين كرم خوش فضل خوش قنجي خو أفخر بركته في إسلام هني وفي پیغمبر هني وفي قرآن هني دانا ما والحمد لله. فهل بعد هذا الخير من شر؟ يا رسول خدا بشتي إسلامتي وإيماني. أريد جارك دي فتنة ومصيبة والشر دي چه بتبا دي نخوشيتبا قال نعم. پیغمبری گوتی بله صلی الله علیه وسلم. پیغمبری گوتی حذیفی بله. پشتی اسلامتی اف صحبتی تو بحثت کی؟ وقتك ديتن دي سر عالم ربورتن دي بتا. wextê fitne û musîbeta û belaya û nexweşiyê. Qultu ve hel ba'de zalike şerri min xeyrin ya Resulê Xwedê piştî hingê yanî piştî wî şerrî careka dî Xwedê Teala dê xêr û xweşiyê ixte di navbeyna bisilmana de, navbeyna alemê de emn û asayîş dê te parastinê, namîz dê ne siyanekirinê, îman dê te parastinê. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî qale ne'em ve fîhî dexenun ey fîhî şewaîbun gotî belê bes newekê dîkêlê û newekê em bêjin hindek dasya û ziyanê an zîwanê ya di nav de heye yanî ya kamila timama xweşiyê nîne. Weyna me xweşiya heye bes ev xweşiya hinê new'en ma kêm tam e an tameka nexweş ji vê xweşiyê têtin. Qultu we ma dexenuhu ya Resûlê Xwedê bice ew şewaîb û ew ziyanê di nav xêr û xweşiya îslametiyê piştî îslama dirist yanî piştî bîmurûri zemen piştî sedsala û dusedsala û hezarsala an van esrê tenê wextî îslametî careka dê zivirte ve ew çi ziyan in an zîwan in an nexweşî ne dikevine di nav îslametiyê de. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî qewmun yehdûne bi xeyrî hedyî te'rifu minhum ve tunkir. Hendek mirov ji qewmê me yanî qewmê bisurman e. Çikî eger ne Pêxember aleyhi salatu vesselam nedigotî qewmun Hindek mirov in yehdûne bi xeyrî hediyî yanî ser rêkekê ne rêka min e. Berê xelkê dine rêkekê û rêbazekê ne rêka Xwedê û Pêxemberî ye, ne rêka sehabiyan e, ne rêka Quranê ye, ne distûrê Xwedê Teala jê razî û pê razî. Ev ew mirove ne. Mana wê ev e ne xaric in, ev e daxilê me ne. Ev mirovê tenê. Te'rifu minhu men tunkir. Tiştî hey tu dê jê bînî yê dirist e û yê ezmanê wana çêdibitin serbaşiyê biaxivin, hindek delîla û berahîna û belga dê biteînin û digel hindê hinde tiştê wan tu dê bînî, tu dê înkara wan kî, dilê te de nexweş e, tu dê zanî sedased ev tiştê ew dibêjin wê wesa nîne. Qultu fehel ba'de zalike el-xeyri min şerrin. Ya Resûlê Xwedê piştî vê xêra henê ewa hindek new'ê di nexweşiyê di nav de heyn û ziyana û zîwana di nav de heyn careka dî dê şerrekê dî êtin? Qale ne'em piştî hingê jî gotî belê dê şer û nexweşiyek û musîbet û fitne ên eve ne du'atun ala ebwabî cehennem hindek bangxwaz in. Duat bo du mena tên. Êma hindek alim û zana û bangxwaz in, ne ser rêka Xwedê û Pêxemberî na silav lê bin, ne ser qernêt mufezel ji sehabîya û tabiîya û tabi'ê tabi û îmamêt mezin wekî Îmamê Şafiî û Îmam Ehmed bin Henbel û Îmamê Ebû Henîfeyî û Îmamê Malik û Ewzaî û Îbrahîm Nexeî û Sufyan Thewrî û xeyrê wan rehmeta Xwedê li hemiya bitin. Îma ev alimê tenê ne wek wan in, ev e yek. Yan ji duatun behsî hindek emîra û hindek mezinê dewletê ne ku hatîn û xwe bisafînin ser xelkî û hindek qanûna û distûr û yasa bîne derê ne distûrê di Xwedê bin, ne yê di pêxemberî bin, ne yê di îslama dirist bin. Duatun ala ebwabî cehennem. Hindek bangxwaz in, hindek daî ne li ser dergehê cehnimê û yê gazî xelkî dikin û berê xelkî bi kul û mil, bi hemî quweta xwe, bi deng û nav û mal û quweta xwe yê xelkî gazî dikin bo kîrê ela ebwabî cehenneme ser dergehê di cehnimê wel îyazu billah. Men ecabehum her kesekê Vêca her kesek pêxemberî silav lê bin negotî île jinik bit an zelam bin an biçîk bin an mezin bin şikilekê am gotî her kesekê men ecabehum îleyha qezefûhu minha her kesekê li dîv bangawazî û daxwaziya wan biçitin li dîv rêk û rêbaza wan a ya xahr û vîç û xirab biçitin Ew daî, ew bangxas, ew zalim, ew mesûl dê berê wan dine di cehnimê de û dê wan havê dine di cehnimê de. Wel'iyâzu billah. Lewma ferez ser mirovî bi şiklekê am hemî mirov, her ji biçîkê û heta mezinî, her jinkê û heta zelamî li îmana xwe gelekê hişyar bin, bi şev û roj dua bikin û bi şev û roj lê bigerin, taybetî di vî wext û esrê henê de da ji van daîyê tenê û van mesûl û mezinê tenê bêne parastinê, da bi diristayî destûrê Xwedê bizanin kanê kîşke. Qultu ya Resûlallahî sifhum lena. Eve Huzeyfê kurê Yemanî ye dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bo me. Behsî sal û xet û sîfetê di van mirovê tenê û daîyê tenê bike ka bi kîş mirov in. Reng û rîbarê wana ezman û lûxetê wana, xarin û vexarinê wana, cilk û serûberê wana kîş kin evê tenê. Pêxemberî sallallahu aleyh ve selleme gotî hum min cildetîna ew ji cildê me ne yanî ew ji me bi xwe ne. Vije ji me bi xwe îma ji bisurmana bi xwe ne yan ji ereba bi xwe ne yanî. Heta dibêjin yanî ev ereb in. Yan jî ji bo Sirmana ne. Mana wê ve ne Emerîkî ne an cihî ne an jî Ewropî ne ne di Sirman in dê vê çendê digel bi Sirmana kirin. We înema bi Sirmanê di xelet bi xwe ne dibine dardestê di xeleta û xirabiyê û şeytanî bi Sirmana şireka dirist peya dikin. We yetekellemûne bi elsînetina bi ezmanê me diaxivin. Dîsa ve dê zivirîn îma bi ezmanê erebî diaxivin we îma bi ezmanê bi Sirmana. Yanî her bi Sirmanekê bitin em Kurd in meselen Hindekê tey nav Kurda de tosan in, hindekê nav Ereba de tosan in, hindekê nav Tirka de tosan in, hindekê nav Farisa de tosan in. Îzen ezmanê wan a û û û şerîetê wan a diaxivin û xelkî şirika dirist berefrêka xelet ve dibin. Qultu fema te'murunî în edrekenî zalik Dîsa ve Huzeyfe yê digel Pêxemberî silav lê bin. Xwedê ji Huzeyfê razî bitin, yê bû me dibêjite Pêxemberî silav lê bin ya Resûlê Xwedê eger welê hat û ez ketime wî çerxî û sedsalê de û eger ev fitne û belaye û musîbete û duate giheştine min tu çi nisîhet û çi şîret û amûjgarî li min dikî? Îna Pêxemberî silavet Xwedê Teala ser bin gotê, Telzemu cemaetel muslimîne we îmamehum Te îmanet ey Huzeyfe digel cemaeta bisurmana be. Di rîwayeteka de dibêjtin cemaeta sehabî ye. Yanî eger te dibêtin ey bisurmanê ezîz, cihêlê ezîz, ka dînê te û îmana te dirist e, îman û dînê xwe, tebîet û exlaqê xwe, başî û xêrê xwe bike teraziya sehabiya û pêxemberî de, silavê Xwedê Teala ser bin. Yanî teraziya Xwedê û pêxemberî û sehabiya de ku qirnê mufezel in. Heker teraziya wan a qebîl kir, mana wê tu yê ser rêkeka dirist. Ew tiştê tu dibêjî û ew tiştê tu dikî û ew tiştê tu ser û dawê û bangewaziyê û gazî xelkî dikî bo wê rêkê. Heker ew bitin ewa Xwedê û pêxemberî û sehabiya a sedased bizane tu yê ser heqiyê. Lewma gotî telzemu cemaetel muslimîn yanî cemaetel sehabetî. Ew Misirman hemiyeke ser rêkeka dirist bin. Îzen ya ya ne ber aqil e mesela Misirman xir ser rêkeka xelet biçin. Îlla mesela hindek Misirman dê hebin xelet. Dewlet mesela eşîr bes ema Misirman xir ser xeletiyekê bin eve nîne. Lewma gotî telzemu cemaetel muslimîne we îmamehum îmamê wan a. Bije îmam Îma îmamê şer'î ye, bey'ê hatiye ser hukmî û xelkê bey'e dayê û yê razî bin bibite xelîfe û mezinê wan e û serokê wan e. Yan jik meselen hakimeke bi darê zorê hatî û hukmê li xelkê dikitin, hîngê evan her du hakimê tenê. Tu dê emrê wan bicihînî emrê bi başiyê. Her emrekê bitin, heke bi xirabiyê û emrê bi munkerî bitin, La ta'ate li mexluqin fî me'siyetil xaliq. La ta'ate li mexluqin fî me'siyetil xaliq. Ebeden guhdarî nayete kirinê bo kesekî eger ev guhdariya henê û ev emrê henê muxalifê emrê Xwedê û pêxemberî bitin sallallahu aleyhi we sellem. Telzemu cemaetel muslimîne we îmamehum. Dîsa ve dibêjin birxî ye. Îslametiya dirist birxî ye. Ka çawa birxî ye wextê tu bad dî Heker diristay neket bide cihê xwe naçitin. Xelela tê de hey, an dê şikêtin an dê xar bitin. Îslam jî wesa ne. Heker ya dirist bitin dê dirist kefte cihê xwe bes heker xelet bitin mana wê xelel ya te de hey ya digel te hey ser rêka tu ser rê çî. Qultu fe in lem yekun lehum cemaetun wela îmamun. Ya Resûlê Xwedê pa heker wextek hat Çi cimaetê di bisurmana wisa nebin, ez tenê bim, bajêrekî, li gundekî, îmamê tu behs dikî nebin, ez çi bikim ya Resûlê Xwedê? Pêxemberî sallallahu aleyh weseleme li dûmahîkê gotî, Fe'tezil tilkel fireqe kulleha, Xwe ji hemî van firqe û cimaet û hêrve wêveyê di bisurmanê di xelet bide paş. Xwe ji hemiya bide paş. Îmanê bi Xwedê bîne, taetê Xwedê bike, başiyê bike, teqwa Xwedê Teala bike, xwe ji guneha parêze û digel kesê nebe. Navê xwe digel kesê nenivîse. Welew en te'adde bi eslî şeceretin hetta yudrikekel mewt we ente ala zalik gotî welew tu biçî a yanî çi bi destê te nekevitin yan jî tu hind xwe biparêzî biçî. Qurmkekê em bêjîn yê dara mêwê bike devê xwe de û leq dî. Kînayete ji hindê ku însan gelekê mezbît bitin û dîrî van cemaetê tenê bitin, çi bi dest te nekevitin tu biçî, bes de ji van cemaetê xelet gîr kevî û xwe nediyet gel wan a, çikî Allah Teala dibêjte me, Wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekumun nar Hişyar bin, milê xwe gelî bisurmana nedine milê zalima, hingê dê agirê wan a ji we jî giritin, hîn jî dê êne sotinê ji ber zulm û te'dayiya wan a. Ser rêk û rêbaza xwe be. Milê xwe nedeyî kesekî, gel kesekî nebeyît xirab, heke te kes nedî cemaetê bisilmana û îmamê wan a, tenê taetê Xwedê bike û tu yê ser heqiyê heta mirin gihite te û li heqiya xwe û li de'wa xwe lê venebe. Ev hedîseka geleka mezin e, Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme van nesîheta taybetî li vî wextê henê bi wasiteyî Huzeyfê kurê Yemanî li me dikitin. Em jî gelek muhtacî van nesîhetê tenê ne û amûjgarî û şîretê tenê ne. Di van wextê tenê de em ser xwe, eyalê xwe, miletê xwe bi kar bînîn û li dîf rêka dirist biçîn ku menhecê Xwedê û Pêxemberiyê sallallahu aleyhi we sellem e, menhecê sehabiyan e, ew sehabî û tabiî û tabiî tabia wê di Xwedê Teala û Pêxemberî selavet Xwedê Teala ser bin medhê wan kirî di hedîsekê de wekî dibêjitin. Xeyrul qurûnî qernî thummellezîne yelûnehum thummellezîne yelûnehum ve fî rîwayetin thummellezîne yelûnehum. Ji Rebbê alemê dixwazîn ew me li dîn û dinya bisitirînitin, gunehên me bixefirînitin, berê me hemî bisurmana bite wê rêkê ew ew jê razî û bite serfereziya me û miletê me û hemî bisurmana li dinya û li qiyametê. Xwedê xêra wê ji mezin kitin. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin.